Şerdê Şingal û Kobanê Kurdin em her xwe ragirin. Bi bonaya salvegera yekemîn ji kontrolkirina bajarê Kobanê ji rêxistina DAIŞ'ê, hunermendê navdar Mehmûd Ezîz xwest vê rojê di nav welatiyên bajarê Kobanê de derbas ke û vê serkeftinê li wan pîroz bike û ji bo amadekirina klîpeke li ser her du bajarên Kurdan Kobanê û Şengal serdana bajarê Kobanê dike. Hatina Kobanî ji bo rêzgara Kobanî em li miletê Kurd bi tevayî pîroz dikin, bi taybetî li miletê Kobanî pîroz dikin ev rêzgarî. Û klîpeke min jî hebû ser Şingal û Kobanî. Me got em ê ciyê wêran kirî, ciyê ki tedî wêran bûyî me got çend sûreta jî em ê lê bigirin ji bo sêxim klîpa xwe. Leqtakê li Kobanî yek li Şingalê. Di nav bêjeyên stranê de hunermend Mehmûd Ezîz behsa dilêrî û qehremaniya şervanên Kurd dike û zilm û zûriya her du bajarên Kobanê û Şengal tê re derbas bûyî û wêrana mezin di ser wan de hatî. Rabû ev stran çêkir ser Şingal û Kobanî. Tevayê gişî radike ser wêranbûna a Şingalê, ser a Kobanî, ser paçkê reş em dibêjin ji bo navê wan nekeve tarîxa stranê me. Me got me nehejîne paçkê reş, em ne bê dîn û kafir in. Em jî bisilman in. Ew dibê kurd murted in, bes em em kurd bisilman in. Hunermend Mehmûd Ezîz mezûbaniya miletê Kobanê bilind nirxand û got, Tevî wêran û rewşa miletê Kobanê xerab, ew weke salên borî bi dilekî germ pêşwaziya min dikin. Û an ez hatim wek ez sala 76 de ez çawa hatim Kobanî hîn xurttir yanî qîmetê min dîtin. Miletê Kobanî ne hewce em qala wan bikin. Wek dibê merd in, mêr in. Digotin mîdya derdiketin digot Em ê vegerin welatê xwe, em ê axê bixwin û em li derve namînin. Ev şehnazîk ji bo miletê Kobanî û ez spasiya miletê Kobanî dikim. Yanî ev bû teqrîba. Hunermend Mehmûd Ezîz cara yekê serdana bajarê Kobanê di sala 1976 an de kir û di vê serdanê de li nav bajar û gelek gundên Kobanê geriya. Hejmarek mezin ji helbestvan, hunermend û wêjevanên Kurd bajarê Kobanê bi tenê nehiştin di bela mezin di ser de hatî. Lê piştî rêzgirkirina wê, ew dîsa wê bi tenê nahêlin û jê re alîkar in. Vê carê jî hunermendê navdar Mehmûd Ezîz ku serdana bajarê Kobanê dike. Rêber Kalo Rûdaw, Kobanê.